Slav geliyor falan. Warın îrojî em bi awayekî lez û bez ser demê re derbas bibin. Dem çi ye? Niha di salekê de dema ku temamî bi temamî roj der û dinê der û dorê rojê re doş dibe, sal çêdibe. Dema ku roj dinê der û dorê xwe re doş dibe, yekê temam dike, roj çêdibe û saet jî her şêst deqeyî de Rastî ev jî bi rojê ve heye. Her şêst deqeyî de saeteke, şêst saniye jî deqek e. Saniye jî a herî biçûk e ku em ê niha li ser biaxivin. Ji ber ku hîna ji viya jî weke dirêjehiyê de hetanî atom mêder e, hema em niha ne hewceyek ku li ser viya biaxivin. Em niha êyekê ji me re lazim bike pêşta, ev in di rojek jiyanê de ev ji me re lazim dike. û hêla din de jî min vê derê em çito nîşan didin saetê, em bi fîzîkê de weke he nîşan didin, deqeyê jî bi me nîşan didin, saniyê an jî çirk jî bi seyê nîşan didin. Ev ê ji me re lazim be ji ber ku min qala dirêjahiyê kir, min we re got weke mîna kîlometre heye, metre heye. Dema ku em qala lezbûnê dikin, em ê kîlometrey bi saetê ve yanî saetê de em çiqa kîlometre digire. Em ê metreyê jî bi saniyê em ê metreyê jî bi saniyê ve bigirin. Yani metrekê de em çiqa saniyeyê digirin. Saniyekê de em çiqa metre digirin. Saetê de çend kîlometre digirin. Em ê ve hesabana bikin ji ber vê yekê divê em vana jî bizanibin. Di vê derê de sêsî û şêst û pênc roj heye, ew salek dike. Roj jî bîst û çar saet e. Saetek jî şêst deqe ye. Deqekek jî şêst saniye ye. An jî çirk e. Di vê derê de a ku yek navneteviya pergala navnetevî qebûl kiriye, saniye ye. Yani divê em hemî bi weke pîvana herî biçûk a herî standard saniye ye û em hemî tiştî gorî saniye difikirin û dibêjin. Weke mînak şêst saniye deqekek e. Şêst saniye deqekek e, saetek çend deqe ye. Bi vî awayî va hesabana em giştî dikin. Ez ê niha hewl li ser saet û deqe û saniye û di navbera wan de em ê çawa vegerinin hevû de em ê li ser van hinkî biaxivin. Va vîdeyoyê gelekî kim bibe ji ber ku tiştekî pir li ser bi dem bixwe em li ser biaxive tune ye. Pêşta dema em qala lezbûnê bikin, dema em qala lezbûnê bikin em ê vana bikarbînin zatî. Hema werin em hinekî vegerinin hevû de saet çi ye, deqe çi ye, saetek şêst deqe ye. Vana jî dîsal em jê re dibêjin rêje. Bi rastî divê min vîdeoya ji bona vîya li ser matematîkê de çê bikira, hema me çê nekir. Vayê di vir de bo qismet. Rêje çi ye? Rêje weke mînak em dibêjin saetek, ez ê wek he nîsan bidim. He saetek şêst deqe ye. Heke saetek sêst deqe bise, saetek sêst deqe be, çar saet çend deqe ye? Em jê rabêjin xe. Hevkêşe. Di vê derê de jî em ê hevkêşeyê dîsa bikarbînin, em ê bûnin ka saet çi ye? Di vê derê de yek saetik çar saet şêst deqe em ê me xe me. Em zanin ê bibin deqe. Çend deqe ye em divê vêya bibînin. Wek hûn dibînin li jor û jêr me hene, werin em vana vê gavê nefikirin. Em bêjin weke tune ye. Em ê dîsa binivîsînin yek şêst çar li vira dibe çi? Em ê li virayê jî xeyê binivîsînin. Rêjeya rastîn dibêje çi? Rêjeya rastîn dibêje dema ku ev virazê de dibe, vira jî pêrazê de dibe. Bi rastî jî werge. Ji ber ku dem bixwe rêjeyek rastîn e. Yani em bê saetik heke saetek şêst deqe be,
Divê derê de em bizanin 4 saet ji 6 deqeyî mezintir e. Ji ber vê yekê jî ev rêje dibiçe dibe rêjeya rastîn. Rêjeya rastîn de em carîna nav û der dikin. Dema ku em carîna nav û der dikin çi dibe? Yek cara xe dike çi? Dike xe yeksan e 4 cara şêst. 4 cara şeş 24 dike. Li vê derê sifirek zêde heye. 24 dike. Yani di vê derê de xe 24 e. Di vê derê de bû çi? Bû 24. Yani saetek 6 deqe ye, 4 saet jî 24 deqe ye. 24 deqe ye. Erê. Bi vî awayî rêjeya rastîn ve em vî karî dikin. Di vê derê de hûn dibînin xe ji ber ku zatî tenê ma min karekî dinekir min zatî xedî hema vê derê di dû ya ê bûya çi? 2 cara xe. Virê bûya 2 xe. Vê derê bûya 2 xe. Wê çakê xeyê bûya 120. Ji ber ku ev kêşeyê de çito dû vê derê heke caran bûya diçû hêla dû parkirin. Par vedikir. 24 bi dûdiya par bike 120 dimîne. Heke vira 2 ya. Hema ne di 2. Vê derê yek bû. Ji ber vê yekê jî 24 e. 24 deqe ye. Na vayê çi karê me rabibe? Wek min ji we re got dema ku em kîlometreyê doşî metreyê bikin ji ber ku kîlometre weke saetê ve tê dayîn di lezbûnê de metre jî bi saniyeyê ve tê dayîn second saniye çirkê ve tê dayîn ji ber ku em kîlometreyê vedigerînin metreyê divê em saetê jî vegerînin saniyeyê. Bi vî awayî em ê vîya hesab bikin. Niha tevî alaqa me tiştek bi kîlometre û metrê tune hew niha em li ser demê diaxivin. Hew em dixwazin demê vegerînin hevû de. Werna em wa bifikirin wek min yek ji we re got saetek 6 deqe ye. Saetek 6 deqe ye. Deqekek zatî deqekek e û rastî divê ez ser saniyeyê bifikirîme û deqekek jî 6 saniye ye. Yûxek jî 6 saniye ye. Bi vî awayî ev a ku em divir de zanin vaya derdikeve. Werna hinekî din li ser bifikirin, hinekî din tiştekî çêkin, tiştekî xweş em çito bêjin? Em bêjin deqekek çend saniye ye? 6 saniye ye. Deqekek 6 saniye ye. Heqê deqekek 6 saniye be. Heke deqekek 6 saniye be. Ez vê derê de bêm 120 saniye dike çend deqe. Dîsa hevkêşîna der û hundir bikin, carîna der û hundir bikin. Di vê derê wek xe bifikirin, em dixwazin bibînin ev xeya çi ye. Xe cara şêst yeksan e yek cara 120. Dibe çi? Dibe 2. Yani yek deqekek 6 saniyeyê 2 deqe jî 120 saniyeyê dibêje. Dewernî em wa bifikirin heke yek deqekek 6 saniye ye. Erê 6 saniyeyê em vîya zanin. Yek deqekek 6 saniye ye. Heke yek deqekek 6 saniye be. Yek saetek çend saniye ye? Yani saetek çend saniye ye werin em vîya bibînin. Niha hûn di vê derê de nikanin bi dîrek carîna der û ler bikin ji ber ku li vê derê deqe heye, li vê derê deqe heye
li vê derê saniyeyê li vê derê saatê ye tişkî de heye divê em vana vegerîn hevû de ji bo ku vegerîn hevû de dibê em vegerînin saatê vegerînin deqeyê an jî deqeyê vegerînin saatê kîjan hêsantir tê wiya hûn dikarin bikin hema ez ê saatê vegerînim deqeyê di vê derê de ez ê bim çi ez zanim yek deqe 6 saniye ye yek deqe 6 saniye ye û ez zanim yek saat jî 6 deqe ye îzatî li vira 6 yek saatê ye di vê derê de çi heye 6 deqe heye yani di vir de dibê çi yek deqek 6 saniye ye 6 deqe çend saniyeyê dibêje çawa dibe dîsa der û hev carîna der û hundir bikin yek cara xe dike çi dike xe 6 cara 6 dike çi 6 cara 6 dike 36 li vê derê sifrekê li vira sifreyê herdiya li paş xe dike 3600 xe 3600 saniye ye saniye ye xe çû xe 6 deqe û 6 deqe çi ye saat dike saat dike di vir de em dibê çi saatik 6 deqe ye û saatik 3600 saniye ye saatik 3600 saniye ye 3600 saniye dike saatik vî hesabî ve hesabana tê kirin vî hesabî hem vedigere hebû de ev jî di derbarê demê de bû Ev vê vîdyoya de me qala rêjeyê jî kirin rêjeya rastîn kirin vajêya re dibêje rêjeya rastîn çima rêjeya rastîn e ji ber ku heke zêde bibise em zanin virayê jî zêde bibe saat zêde bibe em zanin deqeyê jî zêde bibe bi rastî jî werge deqekek 6 deqe saatek 6 deqe ye 4 saat 240 deqe ye em zaninê zêde be ji ber vê yekê jî ev dibe rêjeya rastîn me di vî awayî ser rêjeya rastînê re jî derbas bû û ser demê re jî em derbas bûn di vîdyoya din de ez bawer dikim ez ê qala girseyê bikim em hinekî li ser girseyê girbûna tişta jî biaxivin giraniya tişta biaxivin vê vîdyoyê de jî ew qas kenda vê gavê xatirê xwe xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê